Jixwe zarok zehmet e tu pê re bidê bistînê. Ev yek mijarekî di sînema de ye. Zehmetî zarok ev ne tecrûbeyekê li ser me. Lê tu bi zarokekî re bidê bistînê ne wek komikî zaroka tu vê re bidê bistînê. Ev mijar jî dema em bi sînerê xwend karakterekî gelekî balkêş e di sînerê de. Em ê çawa vê karakterê ava bikin. Dema ez çûm min prova dikir bi lîstikvara navê xwe Dilşêr e. Min got Dilşêr tu çawa dixwazî mesela te çawa mesela karakterê Hesen ew Mihemed dîtiye. Hesen bavê Mihemed e. Digot ê Mihemed yekî zilam e. Yekî bi qasî xwe ye. Ê min digot temam te mijar fêm kiriye. Dibe erê temam min fêm kiriye. Min got temam ez û te em ê hinekî li ser vê mijarê ew bikin. Em ê nîqaş bikin. Digot çawa? Min digot tu niha çend salî ye? Digot 11 salî. Min digot tu karê xwe bikê mesela wek keseke emrê xwe 40 salî. Tim difikirî. Zehmet e. Yanî zarokî giyanê xwe hîn zaroketiyê xwe jî ya nekiriye. Wê çawa karakterê wî wek kesekî 40 salî bê, ji kesî natirsê, êrîş her kesî dike, gotinê wî wek gotinên mêran e, kesên temenên mezin e. Yanî ger em Mihemed bibînin, gerek em kesekî emrê xwe 40 salî bibînin. Ê têkiliyê min û wî bi hev re me dikir, ji xwe bavê wî jî lîstikvan e, ew jî hinekî alîkarî min dikir di mal de, ji ber prova me di malê wan de dikir. Me nedixwest em zarok ji malê wî biderxin. Tedî çiqas bibê di alî derûnî hinekî zarok ji malê xwe dûr keve û carê yekê jî yanî dema diku dema dihat kêşanê yanî me re demek dirêj dima digot saet çend em ê bi dayî bikin ez ê biçim mal. Yanî zarok e nîzêkatiyê zarok ne wek kesê temenê mezin e. Lê bi rastî yanî ez bêjim lawikî zîrek bû. Yanî tiştê ku wek min xeyal dikir yanî zehmetî pişî min dernexist. Ne ji alî diyalog ve, ne ji alî pêşî kemê re fedî bike, ne ji alî ku yanî ji her alî ve. Min çi jê re digot rojê din ez dawetim ez ber dikiriye. Min jê re digot siba tê wilo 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 bike. Min digot ez ê herim mal ez ê ji bavê te pirs bikim. Tu şev provê xwe dike lê nake. Ez ê sibê werim gelekî xweş kirî provê xwe. Lê min jê re digot na ha te kêmayî xistiye ew ji bo hîn ser xwe kar bike. Tim zar carekê min ser wî hinekî dexit kir ji bo xweştir bike. Te dît çixwasa em lîstikvan xweştir bike yanî digihîne asta ku belkî em xilat bikirê jî di filma de. Min jî armancê min ku ew kes karakter zêdetir xweş bike kesekî pir mezin derxe. Rojekê min ser dexit kir, min zor kir, min got Dilşêr tu wilo bike em nikarin dibe ku tu xweştir bike ji bo Mihemed xweş derê di film de. Ê tamam wê demê be ez kar nakim bilo yekî tên bibîne. Were ne qesdî min e wilo e qesdî min ji bo tu xweş bike ji bo ne derhêner bibîne lîstikvanekî xweş e der ez ber dilê wî re çûm hatim bavê wî got binere ez jî wilo bîm ez jî lîstikvan me gelek cara ji me re digotin ne wilo gerek tu wilo bikî ev şaş e ev ne şaş e lê hin ew şaştî min bû gerek min wilo nekira lê min dixwest ez hîn xweştir bikim karakter lê wek ji min re jî bû tecrübe.